Û hemî demê we xweş bin şopînerê me. Ji bernamê Tûrkê pirsa em li pêşberî we ne. Îro jî me raştiya Tûrkê xwe me berê xwe dayî bajarê Qamişlo. Me pirs û diyariyê xwe jî hazir kirine. Ka bi me re bin em bi hev re bernama xwe dest pê bikin. Dem baş te riya bo çawa yê? Sax be keçam. Ez kam te nas bikim? He? Ez kam te nas bikim? Silêman bavê Memo. Ji bo te jî spas. Ya bo em jî ji bernameyê Tûrkê pirsane. Ev tûrik min re ye. Ez Tûrkê xwe em ez û Tûrkê xwe her hefteyê carekî min li bajarekîn. Îro jî em hatin bajarê Qamişlo û me te dît. Ez ê pirsa xwe ji te bikim tu bersiva rast bidî ez ê diyariyê bidim te. Tu hazir î jê re? Kerem bik. Ez pirsa xwe derxim. Dost karibin bila xêr ala xêr. Tê karibin inşallah. Pirsa me dibêje, Hunermendê nemir Hozan Serhed di kîjan salê de şehîd ket? Kî kî? Hozan Serhed di kîjan salê de şehîd ket? Dibêje, Sala 1996, 1997, 1998, 1999. 98. Dibêje 98. 98. Hunermendê Kurd nas kirine û gerîla bû jî şehîd ket. 98 bû keşe. Tu tişkî ser wî zane? Wellahî lawo nema tê bîra me. Piçikî zakîra min kêm bûye. Emrê mezin e. Nema tê bîra min. Hozan Serhed gerîla û hunermendekî Kurd yê bi nav û deng bû. Gelek stranî hen yek jê ew dibê strana Hewlêr te nas kirine. Erê. Te got kîjan salê şehîd ket? Wela bexilê min 80 bû keça. Xwedê law lawkê min pê re bû. Lawkê te pê re bû ne? Erê wela Memo. Ew jî şehîd ket. Ew şehîd ket. Xwedê rehma xwe şa bike. Ya bo bersiva dawî naxeyirîne. Na ez ê bixeyirînim. 98 û not û çiqas? 96 û 97 û 98 û 99. Ya 99 ya 96 yek ji her du. Yekê bidime a dawî a cê bawer we bidime. A şeş ez ê bidim te. Dem baş te rê çawa yê? Ela ser çavê me alo selam. Selam. Ez kam te nas bikim? Navê min Sifa Elî bavê Sîpan im. Ji Hara Xerbî me, ji Qamişlo. Ji bajarê Qamişlo Hara Xerbî. Û tu li vir di sûkê kar dikî? Ev 48 salê min vir. Tu di vî karî dişixulî? Û li nefsa cî ya tu? Nefsa cî. Nefsa cî. Û yanî ev karê te ne? Sağ ol. Hereka sûkê çawa yî, weda çi ye? Baş e, elhamdulillah. Baş, gelkî baş, elhamdulillah. Ji berê çêtir e gelkî. Hem me mirtah in wilo. Havînê jî hatî înşallah hemû xêr e. Û rojê bê xweştir be înşallah. Wek ana te got te qala rojê berê kir. Dema berê nû wek şixul hebû ya di ana de? Wallahî yanî ê go bê ya Allah ala tu şixul heye. Şixul elhamdulillah heye. Heyana baş elhamdulillah. Yanî yanî rokê me gazî nekirî ji rizqê xwe. Elhamdulillah daima rizqê min fireh elhamdulillah. Leno em de ya Allah em radin ser xwe em de ya Allah. Em jî li bernameyê Tirkiyê pirsane ev tûrik min re ye. Ez pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê ez ê pirsa xwe ji te bikim tu bersiva rast bidî ez ê diyariyê bidim te. Hazir î jê re? Tamam. Ez pirsa xwe derxim. Pirsa me dibêje gundê Carûdiyê li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê dikeve ev gund? Wallah Carûdiyê ewwel merre ez tê sem'an. Xeyarat cihê zê xeyarata jî ji te re bêjim û dûra dibêje Kobanê, Dêrik, Hesekê, Amûdê. Amûdê wala ên dê laliyê laliyê Dêrikê dikevin. He. Dêrik. Rûdiyê. Tu çûyî wî alî ekî tu çûyî wî alî. Dêrikê. Bes êm dibê lalî wî alî dikevin. Laliyê Dêrikê dikevin. Çûyî bes tu negeriyayî nav gund gunda ne? Na na neçûm gunda neçûm gunda neçûm gundê. Dê we heye? Gundê me em eslê me em em ji Omeriyan e. Em ji Tirkî ne. He. Hûn ji çilo hûn ji wir hatin vir? Em ji wir hatin vê derê. Ji wê derê gava ku serxet û minxet dibûn zemanê bavê me û kalê me ji wê çaxê de dadiket ji wê çaxê daketibûn. Tamam. Te got gundê Carûdiyê li aliyê Dêrikê dikeve. Tu jê bawer i a dawî naguhere? Na naguherim. Ki gerek wilo be. Dema we baş be hûn çawa ne? Elhamdulillah tu sax be em baş elhamdulillah. Ez kam te nas bikim? Ridwan Mehmûd Mehmûd. Ji bajarê Qamişlo ne? Bajarê Qamişlo ne. Tu çi karî dike? Emal hurra. Emal hurra. Emal hurra. Quwet bi ji bo te. Û tiya bo tu çawa yî? Elhamdulillah bi rehma xwe baş im ser vê qistikê. Ez kam te nas dikim navê te? Fener Yusuf Hesen. Tu jî ji bajarê Qamişloyî ne? Qamişlo me. Qamişlo me. Te got tu çi karî dikî li vir? Wala em ji xwe li vê dadî pakêtin, tirçbînin, ahol. Ji kengî di vî karî de yî? Ez ji berê zû de ev 10 salê me li vê dê. Sûkê ne? Sûkê ne. Sağ ol. Û te got ev tizbî pakêt. Pakêt û tizbî ne ew. Xwe rûnişê ber sebib. Ev tu ji me re qalik ino hinkî qala van tizbiya bike bê çawa tu ji ku tîne çawa ne ê baş hene. Hene ê baş jî hene ê ne baş jî hene. Tizbiyê hemê ji Bakur derdikevin û li vir jî hene ê baş jî hene û ê ne baş jî hene. Elmanî hene, Sendelos, Bolonî hene yanî heya bi defterkê hene. Xuya ê herî giran jî hene. Hene ê herî giran jî hene. Çend te ê herî. Wesat li ba min e bes hene ê giran hene li sûkê hene. Carê wan tînî ya na? Û teleb ser hebe em tînin. Xelk dikirin. Walla hawî hene dikirin gelek baş dikirin. Em jî ji bernameyê Tirkiye pirsane ev tûrik min re ye. Ez pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê. Her hefteyê carekê jî min dirin bajarekî. Îro jî min hatin bajarê Qamişlo me we dît. Wey di sav çavê te neyêşin. Ez ê pirsa xwe ji bikim. Ê bersiva rast bidim ê diyariyê bidin wan. Muhammed Selef ve em nizanin bes. Erê hûn û nesîbê xwe. Ez dibêjim dê vê pirsê bixwerim. Pirsa me dibêje Çiyayê Nemrûd li kîjan parçeyê Kurdistanê dikev ev çiya? Kîjan parçî dikev? Başûrê Başûrê Kurdistanê. Tu geriyayî tu çûyî aliyê wî alî? Ez çûme he. Ez çûme Kurdistanê. He. Bakur. Bakur li Ez çûme jî. Na Bakur neçûme. Neçûme bes yanî bi bîstî pê. Û tu dibê çi tu dibê li ku dikev? Wallahî me ez neçûme Kurdistanê. Bes nizanim hesab malûmatê min wilo ez dibê nîzîkî aliyê Cibela Cûdî wan dera. Yanî Bakur. Erê. Û te got li Başûr. Tu tu naguhere tê li sera xwe bimîne û te got jî li Bakur. Em her du yek in. Na, hey a wî şaş bi. Na ez jî wek mişterk gotê min. Te got Bakur. A qasda min got em xisirîn jî em her du yek in û em rebehîn em her du yek in. Hêvî bikin hediyê. Erê hêvî. Belê. Te got Bakur û te jî te got Başûr. A kê rast e? Çiyayê Nemrûd li ku dikeve? A rast li ba te ye. A rast li ba min e. ji te re tu çawa ye? Serçavan e baş here ser e. Ez kam te nas bikim? Belê ez Riyad im. Xelkê Xecokê me ji Qamişlo. Tu çi karî dike? Ez nav rêxistinê de kar dikim. Ji bo te. Tatî sûkê çi karê te heye? Wela em hatin me hinek fehsê xwînê çêkirin û me got em ê cewlekê li nav Qamişlo bigerin. Qamişloka evînê me zû de nedîtî. Tamam. Selamet inşallah. Ê rewşa sûkê çawa ye? Xwedê sûk baş mumtaz e ana li gor va exbara û ehdatê vê taliyê çêbû yanî dolar daket mewadê her mewad hemî daketin bes anha wek dibê hîna zû ye mesela bedaa piçekê biha tê de heye bes mueqeten heta ticar ê erzan bîne mecbûr e erzan bide bes ana dolar ser wa giran e ji bo navlo em bînin hin tişt mane di astê xwe de yanî kêm nebûne bes ew jî fetrek kêm be ew jî dakevin her tişt pê dakevin ana wed'ê meîşî gelekî baş e li rojava giştî de. Ev tûrik min re ye. Ez pirs û diyariyê xwe dixêmê. Ez ê pirsa xwe şev bikim. Tu bersiva rast bidî ez ê diyariyê bidim te. Hazir î jê re? Temam hazir im. Pirsê me hunerî ne, li ser civakê hunerî, li ser dîrokê ne, li ser hunermendan e. Heseb. Ja tu nesîbê xwe tu di kîjan alî cê hatî? Wela am giştî yanî. Am ne? Hema bersiv çi be em ê karibin em ê bidin. Înşallah tê karibin. Ez pirsa xwe derxim. Pirsa me stran e. Dibêje strana ku dibêje bû êvar rûl me çû ava ya kîjan hunermendê kurd e. Ya Seîd Yûsif, Xelîl Xemgîn, Hozan Serhed, Ciwan Haco. Seîd Yûsif. Te vê stranê bihîstî? He. Te tişt hinkî ser zane ya? Na wela bes ez mawekê kêm ez hatim Rojava rastî ez ji derve bûm. Ji bo na wilo be stran ez melûm ez dibihîsim. Erê wela rast. Te got a hunermend Seîd Yûsif e. Tu bawer jê te cî te wilo bersiv got tu bawer û? Ez wilo texmîn dikim. Dem baş te riya bo. Baş, silav û rêz. Çawa yê? Baş im, sax bê. Ez kam te nas bikim? Kerem ke. Navê min Ehmed Bavê Eymen. Ji bajarê Qamişlo ne? Bajarê Qamişlo, a. Qamişloka Evînê, ser çava bi te. Tu çi karî dikî li vir? Walla ez di hem teslîhat û hem kewî. Ev çend salî te di vî karî de yî? Bi Xwedê ez mêj xeyat bûm, min dev jê qera, min karê partiyê kir. Te fêm kir? Ev şixulê du sala em sekinîn. Tu vegeriya karê xwe. Quwet û ji bo te. Ev jî dikan a te yî ne? Na walla kirê ye. E walla. Sax be Rabbî. Hereka sûkê çawa ye? Çûn û hatin heye ya na? Hereka hinekî kêmbûn heye. E kêm e. Vêce kêmbûna wê mişkile dolar bê şixul îş tune ye. Kar yek kar bikî emel tune ye. E mesela umal muemal nîne. Û ji xwe tu ê ricalî tenê ne ê. Na na nîsaî jî. Teslîhat ma teslîhat. Erê em carê werin cem te yanî. Were hazir em hazir in. Sax te. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsan e. Ev tûrik min re yî te ev tûrik nas kirine. Tamam. Û berê. Ev Tirkî bav û kala ye. Tirkiyê em jî yê kevnar e. Û berê bi kar tanî dema berê di. Dema me bi kar tanî em li gunda bûn em li vêya bi eydê digeran. Me dane ber xwe me. Îca eyda me berê xweş bû, bêhtirî xwe hêk dikelandin, dilewinandin. Kesk bûn, sor bûn, zer bûn, bi vî rengî. Li gunda taban ji zû de ye. Gundê we jî li dora ê dora Qamişloyê? Gundê me li ser Girkêlekê ye. Wile tê wile bi meşê hinekî dibêjinê Kehnîkerkî. Kirên çi? Kehnîkerkî. Çima ev nav kanî lê ne çi? Kehnîkerk bi erebî li fîda e. Kanî lê hene e. Xweş û gundê we. Baş e. Tevahî kurd in ya kurd û? Tevahî na na kurd in. Kurd in. Mezin û gund. Baş e baş e. Niha hinekî kêm bûye vale bûye sa çûna derketina çûna Ewropa bi vî rengî. Em vegerin. Karê miletê me ev e. Ê taban. Em vegerin tûrik pirsê xwe û diyariyê xwe jî min jî xistiye. Te berê şekir dixistê min jî vê carê pirsê xwe xistinê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim tu bersiva rast bide me diyariyê bidim te. İnşallah. Em em karibin em ê bidin em nikaribin lê borînê bixwaze. Tamam. Em ê jî alîkariya te bikin. De inşallah. Ez pirsa xwe derxim tu hazir î jê re? Kerem ke. Pirsa me dibêje Partiya Karkerê Kurdistan, pkk, di kîjan salê de hat damezrandin? Tesîsa pkk sala 1974 a û çar. Û ji şeş kesa hate avakirin li gundê Fîsê. Tamam. Şeş kesa bi milyona çêbû niha dostê PKK'ê. Ya bo heyana te rast got bes ez bêjim te xwe di hejmarê çaş kir. Ez ji te re xeyareta bêjim a rast nabdê. Dibêje di sala 1977, 1978, 1979, 1980. Yani tesîsa wê? Kîjan salê de bû? Ew çar in a rast di nav de yî. 78. Ez texmîn dikim wilo ye. Te got şeş kesa. Şeş kesa PKK hate demirezandin li gundekî li Tirkiyê taban bakur a navê gundê wê Fîsê ye. Şeş kesa Partiya Karkerê Kurdistan hate avakirin, tesîs kirin û di wir de jî Rêber Apo hate hilbijartin serokatî. Dema te baş be çawa ye? Ser çava xwe em ehla û sehla ser çava xwe. Ez kam te nas bikim? Ser çava navê min Adil Heyder. Ji bajarê Qamişlo. Ji bajarê Qamişlo ne Qamişloka Evînê. Qamişloka Evînê. Ser çava. Te li vir kar dike? Berê xwe. Ev dikana te yê? Na kirê. Ev çend salê te tu vî karî dike? Ev 20 sal. 20 sal. Xwedê emrê te dirêj bike. Hereka sûkê çawa yî? Kirîn û firotin heye? Ana di vê fetreyê de pişkî kêm e. Kêm e. Lan çima ewdayê mûsim tune îsal. Ew maaşa jî tune ne. Pişkî tedil li sûkê kiriye. Yani kêm e. Ana eyda dik xweştir bû. Bes vê eydê şixul kêm e bi şekil am. Yani ne şixulê mesela ser çeka tenê ser heme tiştî. Eh. Tesîr e. Tesîra yani madî ser şixul dike. Ella tiştê madî esasî alem dikin bes wekî de refahiyet ma refahiyet kêm. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsan e, ev tûrik min re ye. Tu vî Tirkî nas dikine? Erê ê kevn e. Ez jî pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê. Ez her hefteyê carekê li bajarekî im, îro jî em hatin bajarê Qamişlo. Çavê te neyêşin. Ez ê pirsa xwe ji te bikim, tu bersiva rast bide em ê diyariyê bidin. Û te neda jî wek dibê va me te dît em kêfxweş bûm dîtina te. Ez pirsa xwe derxim tu hazir î jêr? Hunermendê nemir Hozan Serhed di kîjan salê de şehîd ket? Dibêje di sala 1996, 1997, 1998, 1999. Erê Serhed. Erê çawa min nas. Bes wellahî sa 97 bû. Ne 97. A a rast wa bêj. A texmîn dik rast wa bêj. Şeş, heft, heşt mi ne? Ne A ne. Bere ne. 1999. Şehîd Hozan Serhed tu dî hunermend û gerîlayê Kurd yê bi nav û deng e û ew bi strana xwe ya navdar ya Hewlêr tê naskirin. Rehma Xwedê lê bi Xwedî bi rehma xwe şa bike. Belê rast. Te got 1999 hat bersiva dawî tu bawer jê. Tu nav ku her vir di wê de. Dem baş ser ya bo çawa ye? Dem baş sax bî. Ferhan Silêman Mihemed ji Qamişlo. Te cî te nav got. Ser çava te. Tu li vir kar dike? Berê. Çi karî dike? Dikana min edewat menzilî heye. Ev çend sal te tu di vî karî de yî? Ez çend salî me? 40 salê min. Sax bî. Û tu li vê sûkê bi xwe yî ne? Çi ji vê sûkê re dibêjin? Na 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 li vê sûkê min. Çi yê re dibêjin? Sûka Tirka me digotiye de. Ana sûka Kurda ye. Sûka Kurdan e. Wate nav jî par. Tamam. Sax bî. Hereka sûkê çawa ye? Çûn û hatin heye? Hereka sûkên ha miriye bi carekê re miriye. Hereke nîne bi carekê re piştî eydê berî eydê bi çend rok heta ana sûka me miriye bi carekê re amete ne me tenê. Di vî ewdaê ku mûsim tune ye û hereka dolar biha bû dolar çikî da ket esar da neketin hereka daîfe cidden. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsan e. Ev tûrikim reîs pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê. Her hefteyê carekê min dirin bajarekî, îro jî min hatin bajarê Qamişlo. Ser ser ra ser çave hatin. Oy sav çavê te neştin. Ez ê pirsa xwe ji te bikim, tu bersiva min î rast bide, ez ê diyariyê bidim te. Tu hazir î jê re? Çiyayê Nemrûd. Çiyayê Nemrûd. Li kîjan parçeyê Kurdistanê dikeve ev çiya? Çiyayê Nemrûd li baja li Kurdistana Tirkiyê. Aliyê Bakur. Aliyê Bakurê Tirkiyê. Tu çûyî wî alî tu geriyayî? No. Neçûyî ne? Tu Rojava tenê mayî? Rojava. Û bes agahiyê te agahiyê te li ser hene? Bidabit. Tu bawer jî a a herî dawî. Emane ku her çêtir e. Her bijî ji te re te a rast got. Kerem ke ev jî diyariya te ye. Xwaz dawî tişkî ji me re bêje. Sax û saeta we xweş û înşallah daîmen wilo hûn alemê binewirîn û hûn dilê alemê xweş bikin. Em jî pir kêf xweş bûm dîtina te. Saet xweş, xatirê te. A rast li Bakur dikeve. Mana elhamê min cê xwe hat. A cê xwe hat. Kerem kef jî hediya te ye. Te rast got. Saeta we xweş û em dixwazin ji vê bernamejê yanî teqedum hebe. Her bijî ji te re. Kerem kef jî diyariya te ye. Zor spas, zor spas. Xwaz dawî tişkî ji me re bêje. Serkeftinê bi we û em bi we dişopînin bi rastî çanalê we rolekî gelekî mezin anî çi di astê şer de be, çi di astê aborî de be, çi di astê polîtîkê de be. Hêvî dikim pêşketinên baş bo we hene. Ser çavê. Pê xweş bûm dîtina te. Saet xweş xatirê te. Ser te bersiva rast da. Sala 1978 de hat avakirin her bijî ji te re. Kerem ke jî diyariya te yê. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje. Nema pirsê we nema. Na pirsa û pirsa me ev bû me pirsa xwe got te bersiva rast jî da me. Na wela pirskî nîne û sax bin. Pir kêf xweş bûm dîtina te. Saet xweş xatirê te. Her bijî ji te rast e. Kerem kev jî diyariya te ye. Spas. Spas bo bernama we jî saeta we xweş. Em gelekî kêfxweş bûn dîtina we jî. Em jî pir kêfxweş bûn dîtina we. Spas dikin. Saet xweş xatirê te. Bavê te ehlan sehlan xweşkê. Her bijî ji te re tu bawer bû jê û rast jî derket. Kerem kev jî diyariya te yî te bersiva rast dane. Programê we û Hediye min ji we re hene û sax. Kêf xweş bûm dîtina te. Saeta te jî xweş. Bi xatirê te ya bû. Saet xweş. Wey sax bi Rabbî saet xweş. Belê temaşevan û şopînerê me, di vê kêliyê de em giyan dawiya bernameya xwe, pirs û diyariyê me jî bi dawî bûn. Ez bi hêvî me we demek xweş me derbas kiribe. Li benda me bin heta xeleka bê. Xatirê we.